هفسروکê berê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD ragihand ku ew amade ne şerê terorê li parêzgeha Idlibê bikin. Di heman demê de serokê Tirkiye daxuya kirin ku her êrişek were ser Idlibê nayê pejrandin. Di lêdwaneke rojnamevanî de Salih Muslim hevserokê berê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD di 29 meha heftan tekez kir ku ew ê beşdariyê di şerê Idlibê de bikin û ew biryara wî ye û got rêkeftina wan bi hevpeymaniya navdewletî re şerê terorê ye. û her hebûnek ji grûpên terorîst li ser xaka Sûriyê wek gef û tehdîdek ji wan re û Sûriye û gelê wê re ye û divê şerê wan were kirin. Muslim serbar kir ku grûpên li Idlibê ne her grûpa ku şerê wan li deverê wan kirine. Her wiha heman grûpên ku Efrîn dagîr kirine. Lewma ew ê bi her tiştekî ji wan tê xwestin rabin û metirsiyê ser Efrîn û hemû xaka Sûriyê rakin. Ji aliyê xwe ve serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan beriya ku ji lotkaya BRICS ya li bajarê Johannesburg ya başûrê Efrîqayê were got ku her êrişek ji aliyê rejima Sûriyê were ser parêzgeha Idlibê nayê pejrandin û balkişan serwiyekê ku xalên çavdiriyê li wê derê hene û ew yek bi hevşanê xwe yê Rûsî re gengeşe kiriye. Her wiha Erdogan amaje pêkir ku ji bûtên xwestiye birêkarên pêwîst derbarê êrişên ser Idlibê rabe û ew yek nayê pejrandin ji ber ku 12 xalên çavdiriya leşkerî derdora Idlibê yên Tirkiyê hene. Beriya niha jî serkirdeyê tevdemê Aldar Xelîl ragihandibû ku ew ê beşdariyê di şerê Idlibê de bikin û ew yek bû cihê nerahetiya siyasetmedar û çavdêran û gotin ku Efrîna Kurdî bi pêşkarî ji Idliba Erebî binavkirin û xwestin ciwanên Kurd di bajarekî Erebî de nedin kuştin wek bajarên Munbic, Reqa, Dêra Zor û Tir Refatê. Parêzgeha Idlibê di vê dema dawiyê de di rewşeke tevlihevî de ye û herdem bûyerên kuştin, ravandin û terorkirina meydanî derheqê çekdar, sivîl û fermandaran têne encamdan. Li gor rewangeha Sûriya mafê mirovan ku li hevhatinek navbera grûpên çekdar de ji bo dubara damezrandin û bihêzkirina çekdarên xwe li jêr navê çekdarên Ceyşil Feth de heye ku ew yek hate piştî gef û guvaşên Rûsî û rejîma Esed li ser bajêr. Lewma amadekarî jê re têne kirin.